Ev deme û hemî demên hewe bi xêr û xweşî bin bînerên Xweş TV, bînerên kanalê Badînan Sat. Di xeleka vê careya bernamê derbirîn de dê ronahiyê êxîne ser proje û xizmetguzariyên ku Malgeha Çirre aya wekû pêtivî girîngî vê deverê hatiye dan ji royê rêk û piran ve bi awayekê taybet û projên din yên xizmetguzarî bi awayekê giştî digel me dabin. Dîtina te girîngî vê deverê hatiye dan? Nexêr nehatiye dan ebed. Ev şara ava çend e pêvene kemil kin kemil nakin. Bêjî dê rişînin bêjî şem'eyê av mudîrê avê dananet êkil me hatiye êkil qesrokî ye. Tiviya me şem'eyek hebît berdewam xizmetê vî miletî bikin. Dîtina te boçî boçî yanî xizmeta vê deverê nakin? Nakin xiritxon û çin. Pir bo xwarina. Yanî şem'eyekî teklîfî wî 100,000 dînar naket. Yanî ev ev bajêre dê pêhewê dê rişînin law. Na lazime bişta me hat, a lazime bişta xêr cê avê binît heta ev şari'e birişînît. Wextê baran têt hingêke din dê bo me rişînin. Baş e, daxwaziyê we çi ne? Daxwaziyê me zî zî cê çareser bikin. Ev şari'e heta noka xir kort e. Yanî hava teqrîben hava çar mang e hefiriyat lê daye û çoye. Miqawil dibêjît pare me nîne. Pare nadene me û miqawil jî şari'e ragirtiye. Dîtina te xizmeta vê deverê hatiye kirin? Nehatiye kirin. Eva sal ew tiştek e ev şari'a şari'a ev saçî şari'a. Xwedê tondek car noke ew sehkê çend qelebalix e. Êvar ye tu wê êre beşer nîne lêre neşê noke newêrin biçkî xwe derbas kerên samûnekî. Ebed nîne çi xizmet nîne. Ev ev şari'a bo çi rê çêkirîne ev şari'a ala esas xizmet biket bes we nîne dij adî çi rê kirî. Xirabtirê lê kirî her wekî xwe wêlabane bila wisa xirab ba çêtir bû. Noke newêrî biçkekî te derbas bît. Ev qelebalix e ev dinya xirabîne êvar ye neşî Serê xwe dêr bikey, neşê tiştekî bikey. Kanê hikûmet? Çi hikûmet me heye? Çi qanûn me heye? Eger qanûnek hebîtin û ev şar edê çêket. Daxwaziya we çi ye? Daxwaziya me cêbicê nayête kirin û ke her bi ke her bêje bêje wan wisa wisa pê şole bi wan. Eger ew ew bin dên ev şari'a xilas kin. Daxwaziya me ev şari'a çêkin çî dibila bo me nekin. Çiku çî bo çi re nehatiye kirin bes ev şari'a çêkin. Xwedê ev giring e. Dizanî sebeb çi ye? Qedîm gel kurdayetî bûye. Berhendê her cihekî here nav çiyayekî her cihekî şari'ê birînê. Xwe birîne serê çiya babo ev şari'a bo me xilas kin. Nav gundî lê gerin, hemî ciya lê gerin, ev şari'a bi tenê xilas kin. Neynî ne meşrû'e kê ne tiştek meşrû'e ke axirî hemî çend e, hemî çend e. Bila du kîlometer bîtin xwe bi kuj du kîlometer nîne. Eva salek êlaniye nibû, sebeb çi ye? Baş e, bes ev giringî bi cadê nedayne yan jî hindek gelek xizmetguzariyên Hemî xizmetguzarî tu here bi gerê tu here nik me qutabiyek noke mederseyek qutabîxaneyek me lêre heye qutabxaneya me diye. Here def here sehkê baran têt qutabî çawa derbaz bim çi rezalet. Bes here sawir ke sehkenê. Xizmet bo nayê dikirin ev dever ebed xizmet nîne. Dîtina te girîngî vê deverê hatiye kirin? Bi rastî girîngiya hatike kirin bo devera me, bo devera me komelgeha Çerra gelek xizmetguzarî kiriye û gelekî ji maye rastî. Bes li ber qeyranê darayî ye ew hindeyî mayî ye li ber qeyranê darayî maye rastî. Çunke ev qeyranê darayî ye kotayî bê çareser bêt înşeallah eweş tête çareserkirdin ew gilîne û gazindir. Û duwatir gelek gerekî komelgeha Çerra hatike qêrtavkirdin û gelek hindikî hatike hesûkirdin û hindikî mayî ye. Bes li bernameyê serokayetî şarewanî komelgeha Çerra înşeallah ew ew gerekî mayî ye ji tête qêrtavkirdin. Û bes bernameyan li bernameyan hatike diyarkirdin. Bi rastî ta radeyek erşe dûz kir yanî bo ta radeyekî ji baş e. Yanî debînîn saîdekî kotayî hatiye. Saîdek yanî kotayî hatiye û bi xwe debînîn yanî otomobîlekan tên diçin xweş in û xelkekî jî yanî zû îstîfadê lê dikin. Saîdekî ji ma ye. Dawekarî me li hikûmeta Kurdistan ew saîdê jî bête xêrtavkirdin û bête لە بەرنامەی بەرنامەی وانیش بیت ئینشاڵا زووترین کات بۆمان بێتە قرتاو کردن دا. Dîtina te giringî vê deverê hatiye kirin bi hemî rûyan ve. Piştekî bi xêratina kanala Badînan sa dikim. Di hemî deman de piştgîrî û hanayê xelkê çirre hatiye û dîtina min çi xizmetguzarî bo komelgeha çirre nehatiye kirin. Ku tu dibînî eve teqrîben bîye şeş heyv di vî saîdî de bo me qêr kirîne. Ew qêr jî çi kirîne ey qat lê dayne û qatla di wê jî lê nedayne. Û Saîdî dî eve şeş heyv û tişteke çê kiriye û hosa ye. Yanî ne şari'ek xilas kiriye ne tiştek. Vî hikûmetê de çi bo çire nehatiye kirin? Derbarê xizmetguzarî çi xizmetguzariyek heta niha bo xelkê çire nehatiye kirin? Pêdiviya hikûmetê Herêmê Kurdistan çareseriyek bo vê qeyranê bibînît. Yanî ev qeyran tu dibînî yanî eger tu biçiye der yanî daxilî çireyê bî û daxil nebî yanî pêdiviya tu saetekî nav çireyê de biwestî tu daxilî şareekî dibî. Bo çi girîngî vê deverê nehatiye kirin? Dîtina min vî deverî taybetî komelgeha çire bêbeş e ji hemî xizmetguzariye. Ka me xizmetguzarî la roy awe we la roy awe ro we la roy mecariye we yanî لە ڕووی هەموو خزمەتگوزاریەوە، شارەوانیەوە، گەشت و گوزار یانی چ شتێک ناتوە کردن لە کۆمەڵگای چەڕە. ژین و ژیان خەلکی لەسەر دوکاندارە و دوکانان لەسەر ئەو شارەوە شتان هەیە بەڵام تۆ ئەبینی ئەو شارعەی خلاس کردووە کامە خەلک بە چ بژیت بە چ شتێک بژیت بەس بە من بڵێ ئەوە شەش مانگە ئەو شارعە تەواو نەبووە ئەو دوکانداران و مەعیشەتی کۆمەڵگای چڕە لەسەر ئەو دوکاندارانەیە ئەو دوکاندارەش هیشتا خلاس نەبووە مەعیشەت خۆیان بە چی بەڕێوە ببەن داوا لە حکومەتی هەرێمی کوردستان دەکەم بە زووترین کات چارەسەرێک بۆ ببینن وەلو حکومەت نەماوە بە ڕای من کا حکومەت حکومەت هەیە ئێستا لە کوردستاندا بڕوام بە حکومەتە نییە من خۆم. Xirabiya cadeyê çi karîgeriya xwe heye li ser şolê we? Walla karîgeriyeka geleka kirî ser şar ser şolê me. Şolê me yê kêm bî. Şolê me axlebe ser dervey yanî dervey komalgeha me. Xelkê biyanî gelek têne dikanê me û tiştên me xeradên me kir. Rastî karîgeriyeka wextê baran jî tê de ber teqnê û tişta em neşên bişên rexê dî şarê. Wextê dinya jî bîte roj rastî tozeka zêde tê. Toz û ber herrebayê em neşên şolê xwe bikin. Em hez kein hikûmeta me zîtirîn dem çareseriyekî bo vî çareî bînît. Em hez kein enî cada me çêkein. Enî enî heke ma zanî ba cada me dostayê te xirab kirin bila xirab nekiriba bo me çêtir bî yek sayît ba. Enî du sayît faydê me ye hey. Bes xirab kirin eve teqrîben çar pênc heyve şeş heyve şolê me wisa ragirît. Me divêt hikûmeta me zîtirîn dem çareseriyekê bo me şareî me bînît. Xwedê xizmetguzarî enî Kurdistan axlebetê rawestiyay. Bes em hez kein hikûmeta me Zîtirîn dem yanî em ê dibînin hikûmeta me qeyranekê û şerekê de. Vêt em harîkar jî gel hikûmetê bes em hez kein hikûmet jî gel hawlatiya harîkar wî yanî taybet cata giştî yanî cadeka dewlî ye noke Kurdistan xirê ser vî şareî. Em hez kein zîtirîn dem çareserekê bo vî şareî bînît. Dîtina te bo çi girîngî vê deverê nehatiye kirin? Xwedê ma çi bêjim? Ez dibêjim ema bes ev şareî li pêş me de rûn bî. Neke wekî dî baş e, çi qasî jî bo me neyê wî ne xirê dikirê. Çend ev şare'a wisa çend tesîr li şûlê we kiriye karê we? Xwedê teqrîben em ê betal kirê. Ema di karê me hema em îcara kîsê xwe dideyn. Tu dikandar î? Erê wela. Belê. Daxwaziya te çi ye tu wek dikandarek? Xwedê me avêt me ewil we nekir ma xirab bikin. Wê li be jî me em çê lê bikin. Hikûmete belkî pare nebin em neşên vê jînê îlo vê çêkin. Jîn û jiyara xelkî li ser çi ye li vê deverê? Felahetî. Pêşmergatî û dikandarî ye. Girîngî bi wan hatiye dan? Xwedî me çi bêjim, min bi xwe ratib nîne û ku bêjime te min ratibê ey an têt an nayêt ez çi lê nizanim. Bes bi tehsîla şûrê me jî kiriye her ratibî û her şari'î û hemû şikla. Tu wek dikandarek tu çawa dibînî girîngî bi vê deverê hatiye kirin ji hemî rûyan ve? Xwedê eve wekî şareyên bînî çira eve çende xirab kirî. Ez hez kein hikûmet bêt seh ketê harîkariya me biket. Çunkî rizqê alemê ser rizqê alemê qet'e kirî yanî ev dikana xir rêza me xira ezel kirî ev çar pênc dikane gêt mayî. Ca hez kein hikûmetek bêt pisiyarekê tiştekî li me biket. Çunkî eve yê xirab kirî û yê çûyîn. Eve çende yê wesa ye? Xwedê teqrîben eve çar heyve sê heyve xirab kirî û kes pisiyar nakene. Dîtina te bo çi kes pisyar naketin îlacekê lê ne? Xwedê ji me em ew zanin ka ji ka çi îşkalek çi bîye li defwa neke tîva eve şareê reîsîya ye tîva zîtirîn wext çê kiriba me ne weye heta nû keş kes nehatiye ama yê xirab kirî û yê çûyî Xwedê halê yen kes nehatiye ama ew ewel qenat eng tên pisyara me dikin îca rexê qenatê we em hez kein pisyarekê bikin li mesulekî li êkî bêjin çi eve rizqê alemê ye ev rêza dikane xir tatîne girtin kes nemaye. Dîtina te girîngî vê deverê hatiye kirin ji hemî rûyan ve? Xwedê elhemdulîlah giroh gelek rûya ve hatiye kirin. Şar ez me hemiyê dibîne xêr elhemdulîlah gele baş e rastî heqîqet çi çi muşkîle me nînin. Elhemdulîlah rêkê me baş in. Rêka serekî ev e yê me yî. Me dawîkarî heye hikûmetê ev rêke jî çêketin. Rizqê alemê û meîşetê alemê ser vî rêkê ev dukandarane yanî lê îz'aj bîne. Toz têtin nexweşiyê bi wan çêdibîtin rizqê wan ser e. Em dawakariyê me ew e hikûmet bi wan îlacekî biketin evî şar'ê zû bi zû bi wan çêketin di ev nexweşî ew zehame jî nav çereyê de nemînîtin. Bes ev şar'e bû we arîşe dirust kiriye? Xwedê haliyan ev e ne ku me ji arîşê dînîn elhemdulillah şar'ê me gelek xweş in. Dîtina te giringî bi vê deverê hatiye kirin ji hemî rûyan ve? Xwedê hendek hatiye kirin hendek nehatiye kirin. Tu dibînî ev meşrû ev sal e ne salek e. Xwedê ev sê sal e teqrîben me ev şar a ku bê de çêkirin hêj çênekiriye bi duristî. Ew çi ye hatiye kirin û nehatiye kirin wekî tu dibêjî hatiye kirin û Meşrû gelek hatiye kirin ber mesela gelek proje hatiye kirin mesela avadanî û medresa û xedemat û tişt hemî hatiye kirin. Bes bo şarê a şarê wisa hêla ev çend çend heyva şarê me xirab kir wisa bê şol. Dîtina te bo çî wisa hêlayne heta nû kir? Quran bêje ev qeyran rastî hatiye ser ev çi helê kiriye. Nenê em neçin daxwazê me hikûmetê heye zûtirîn wext bête çêkirin ev şar'a. Xwedê ser kuştikaliya emî axlebetî ser kuştikaliya. Girîngî bi wan hatiye kirin? Xwedê kuştikalî ji teqrîben kêm. Jîn û jiyara xelkî li vê deverê ser çi ye? Xwedê jîn û jiyana vê re xelkê ser felahetiyê ye. Felahetî ka felahetî nebî jîn û jiyan jî. Noke jî hesara felahetiyek felahet keftî ye bes dehma felahê nakin. Dehma felahê nakin. Dehma felahê bikin felah dê serkevît dê Milet serkevît û bi qewet bît, xerikî dê holê wan beş bît. Bêne girin bidêne saylo, saylo heta ve sê sal e saylo pere daya. Hindek du sal e, hendek sê sal e, hendek wel girtiye, hendek wel negirtiye. Ew ciyarê feleh. Boçî de'mê li we nakin? Dema feleh dê hikûmetê de'mê me naket. Hikûmetê erebî dema me naket. Pare ser wî pare we ser nehatiye. Pare cî simere serif kiriye. Pare bî simere serif nekiriye. Yani meişetê felah ew ya. Daxwaziya we çi ye? Daxwaziya me daxwaziya me hikûmet demê me biket. Hê xwarê wê serva. Tişta felahê bigirît. Qewetê bide felahê. Mekayin bide felahê. Da felah bi qewet bît û da dewlet rê biçit. Xwedê çi bêjî na wala ne wisa ye. Xastin bo meşrû'ê bêrê nav çirê ve çend wisa ye maye miqawil xirab kirî û çênekiriye û De'mê ziraîş nîne û alemê emî pareyê xwe yê mayê saylo serem nekiriye û eva du sal e wel negirtîne û em telebê li hikûmetê dikeyn girîngî bo bi xastem bo ziraetê bidet bo vê deverê û xwedê hikûmet çi bêjîn hikûmet ser vî tiviya girîngî bidete xasten kuştukalî vê minteqeyê minteqeyê merûf e bi kuştukalî teleba li hikûmetê dikeyn harîkarî me biket xastem bo kuştukalî de'mê biket bo felehê minteqe vêreke feleh serkevdî dewlet pê serkevît. Walla hîn eve du sal e me parê germî wernegirtiye. Ve du sal e, sala 2014 û 15 me de hikûmetê heta nika me tiştek nedîtiye. Yani em me divêt yani îlac bo me bête kirin heta nika derman nika em ê tedîne derman e pare nîne bo derman e alem alema sekînî. Yani me divêt bête çareserkirin ev şola. Dermane kêmiyaya yani di alem sekînî yani sekînî her çû bo re nebêt. Yani her bêt ilacekê bo me bikin yani. Eger çi hemî tiştekî nîne. 2016 wê dibêjin yani ya 2016 şik yani em çû niqarîn çû bêjin bo 2016. Sekinî alem sekinî çû çû nabit. Daxwaziya we çi ye? Daxwaziya me yani qestekê bidene me jî heke xirê nedene me jî qestekê bidene me. Ka biqarîn berhemê xwe bîne ve. Selim hikûmetê bikeyne ve. Tu wek xelkê vê deverê dîtina te tara dekê harîkariya vê deverê kirî ne? Xwedê berî noke daken bes noke haliyen ber darayî ev şer re û ev ê DAIŞ re û çi bo me nehatiye kirin heta noka. Berî noka baş bî bes noka Xwedê şol aha em berê xwe bide em ê rawestiyên wisa. Haliyen şol nîne. Ev şari'e jî çêkirî. Nîvekî çêkirî nîvekî jî hostayê hêlayî. Têgey şara xirab kiriya معاملێت me xirêt çûyîn. Têgey kes nayête vê rexî. We dengê xwe gehandîne cihên peywendîdar. Belê bi çend car em gazdê ser şarî wisa televîzyon televîzyon wekî got dihêt me ragihandiya. Ser şolê me jî em nuka bê şolên ratib nîne. Çikum ratib êkê ve mieleqa. Têgey ratib nîne şol gelekî zeîf e. Xwedê nuka em rexê dî şarî bîn mehelê me mehelê me yê xirab kirî ber şara. Em keftîne Qeyserî de Qeyserî jî şol nîne. Baş e, di vê re de rolê hikûmetê çi ye? Xwedê rolê hikûmet hoseyê ragirtiye. Haliyen şol nîne. Ana wala. Nuka em îcar jî sermeyê giran kiriya. Ala ses qeyrana darayî ya. Ala ses hikûmet gotî îcar şuqa hemî tiştî herzan keyin mehel. Didgey nuka xwedê em çîne rexêdî îcar sermeyê giran kirî. Her dukan berî nuka me 100,000 da nuka kiriye 150,000. Didgey Qeyserî berî nuka 50,000 bî nuka kiriye 100,000. Ala se şol nîne herzantir ket nuka yê girantir kiriye. Wellahî çi nekiriye bo ey devera. Bi rastî ey devera li hemî tiştek mexdûr e. Ey şari'e pênc mange xirab kiriye li ber toz çi xweşî maniye. Kes xwî nakete xuda newey çi rê ye. Dawa li mihafiz dekeyn îlacî bo malê re biket. Çar mang pênc mang dukan man ezil bî her îcar man ji de. Bo ma neqetiye hat man kird manewa. Tesîr li şolê we nekiriye? Belê wella çawa. Subêziya te were gelê jabay 10,000 navroş. Zor nexweş e. Dawa li hikûmet dike bo ma îlacîk lê re biket. Çi xweşî nîye bi rastî. We dengê xwe gihandîne cihên peywendî. Walla çi bêjîm. Gotik mane müdîr nehiye, müdîr şarewanî, bes mage bigeyne mihafiz. Başa çi gotine we? Walla müdîr nehiye got înşallah dê çêkeyn. Miqawil hat xirabî kir, got xîlal du mangî de xirdê defrîş kir. Kes defrî nekir. Bi rastî me qes xirabiyan kir. Çi belayî nebî. Ew sayî de durist bî. Ey sayî de înşallah kir. Tu wek xelkê vê deverê komalgeha çi re gile û gazindê te çi ye? Xwedê gile û gazindê me ewil tişt ev şare'e ye. Ev şare'e bête çêkirin hema em çi gazindê di me namînin. Ev e şola me. Noke haliyen tu yê dibînî ha alemê çi qeyranekî de çi şare'ê çawa ye. Gelek tesîra xwe li we kiriye. Erê Xwedê gelek tesîrî kir û ya diwêj mirorî ji li vêre yek dê telefonê axivî dê la de te dî ser nivîsî. Baş e molîdeyê giran kirî yanî gelek tişt yanî molîde Berê her nefsî gaz bû noke ji nefsî gaze moldeyê giran kirî. Sebeb çi ye? Saet çar da şûlî noke pênce ta duwazdeh de te şûlî. Hink wek welatî hink û dengê xwe gehandiye li cihên peywendîdar. Gelek cara me dengê xwe gehandiye bes çi mefa bû nîne. Yanî dê bêjiyê hemî rîspiyê vê menteqê çûne lijnê çûne qaymeqamiyê her şara me wekî xwe ye. Molîde bes çi kir saet pênc da şûlê te êkê bes ev e fereq kir. Daxwaziya te çi ye? Xwedê daxwaziya me ev şara bête çêkirin heqê moldê kêm bît mirorê vêrek ser me nenivîsin reqemê seyara seyara te dît qayîş girêne da ço vêre ser te nivîsî e reqem nivîsî nayîn sebeb çi ye telefonê rake li vêre de lê de dinivîsî. Xirabiya cadê çend tesîr li we kiriye? وەڵا تاسیرێ زۆرێ یە وە ساڵێکە هەر دەرێن ئەمڕۆ چا دەبێ بەیانی چا دەبێت ئێستەش وەزعەکە خۆی لەبەر قەیرانەکە وای لێ هات ئەگەنا چا دەبوو زووتر چا دەبوو بەس ئێستا ئیشەڵا بە زووترین کات بەشکەم ئیشەڵا محاوەلەی بۆمان بکەنێوە و تەلەفزۆنتان ئاگەدار ئەو مەسولانە بۆمان بکەنەوە بلێن ئەو شارعە بۆمان چاکەن و بۆ مە باش بیت و بەشکەم سەیارەمان هەموو عەدم بۆڵە ناو تەسە و ئیزدیحامێ زۆرە و ئێواران هەر ڕێ نییە بە یەک سەعات دەگەڕێیتەوە ماڵ خۆت. Mam tu çi kar dikey? Walla min perre firoşim. Erê walla. Bes şolê te çawa bi rê ve çîtin vêre? Ba Xwedê baş elhamdulillah yanî bi şan û quweteke bi rê de çît rastî. Erê walla bes ew cadeyê çirreke dên temaşayek gelek yanî nalebar yanî baş nîye cadeke. Hez ma lê zû tewawî kin. Yanî tesîr li şolê te kiriye ev cade? Na wela tesîrî nekir bes îzdîhamek zor li ser yanî xeterek heye alem de'm dekat alem tûşî karîse debît rastî. Daxwaziya te çi ye? Wela daxwazî min hez dekin ew dinyayê yanî biçek ber bi xweşî biçît înşellah. Hez dekeyn rastî mesûlekanîş biçek a kem kenewa a. Harî feqîr bikin harî erê walla. Bi dîtina te aya wekû pêwîst di harîkariya devera çi re kirîne? Yekemîn tişt ew şar'a gelek izdîhama mexrebî hemû roj em lêre tên û çîn mexrebiya têne we gelek izdîhama em neşî em gelek şar'a dadmînîn izdîhama tirêlê Tirkî ne Iraqî ne hêwîdarên wê rêkê bo me çareser ken. We dengê xwe gihandiye cihên peywendîdar? Xwedê em ne wela hêşta. Erê wela. Ji ber çi we dengê xwe negihandiye ev hinda mianata li we tê? Wela ma ew ê hey. Yani müdîr nehiyê lêre hey ku çareserêkê biket ew jî çareserê naket. Heta Çû hedef wî? Heta no kes neçûye. Heker heker çû ban û ke çareser kirbî. Baş e tu bûna çî? Xwedê ez heke gehbam ez a gehmê. Da gehme nege da bêjmê jî. Eger çi ye tu nagehiye wî? Xwedê eger ew min ez mical niye ku bigehmê. Û hêwîdar im silawên min bo wî jî ku wê rêkê bigehînîtin. Dîtina te aya wekû pêwîst xizmeta devera çi re hatiye kirin? Xwedê wekî pêwîst gelek xizmet hatiye kirin. Yanî wekî tu bêjî şar'a çêkiriye, mecarî çêkiriye bes wekî noka medvêd yanî wekî em dukandar ev şar'a tête paqijkirin rojane bes medvêd wekî isbu'ê du car sê car wekî şîştin bît wekî ev toza nemê çunkî ev şar'ê reîsî nehatiye qêrkirin ax axê wî têt yanî ji seyare wextê xastan baran têt wextê baran têt qurt tên ser ev şar'a wextê qurt têt hişk dibît xir bîte toz û tête nav dukanê me de û xirt bîte toz û me çi xweşî li hindê ve nîne. Me ev ganzdeyê hey. Ne ku wekî dî heqîqetan rojane tête paqijkirin û rojane şarewanî şol diket û paqij diket û cogê dime. Bes ev toza şare me divêt bête şîştin. We gulek gazindê xwe gihandîne cihên peywendîdar. Xwedê me wekî şarewanî em rastî pa teban noke şarewanî wekî biye miqawil em bêjine miqawil xasa em bêjine miraqibêt miqawil e dibêjine wan bira ev şer'a bo me bêne şîştin bo me bêne paqijkirin. Dibêjin bila yanî hindek cara heyvê carek hindek cara heyv du cara hindek car her nahên yanî rastî me ganzdeheye bo şarع nayête reşandin şar'ê me. Komelgeha Çirra ku devereka stratîcî ji royê bazirganiya di navbera Dihok û Hewlêr de ku piraniya karwanên bazirganî bi ser cadeyên vê deverê derbas dibin û xirabiya rêk û cadan jî karîgeriyeka negatîf dikete ser aborê deverê lewra hikûmet pêtiviye girîngiyekê baş bidete vê deverê ji hemî rûyan ve. Heta heftiyeka dî û babetekî dî ji bernamê derbirîn, bimînin bi xêr bi xatira hewe.